Ji Kobanê Gêlo Îsa endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokratî Kurdistanê Sûriyê li gel min e. Kek Gêlo bi xêr hatî. Derbasî be berê her tiştî dixwazim bizanibim li Kobanê wan êrişên Tirkiyê zirar gihandin ku derê? Êrişê Tirkiyê li Kobanê bi giştî bê zirar bûn yanî. Yanî ew zirarê hane bingehî li Kobanê nehat çêkirin. Tenê hinkî tevliheviya xwe çêkirin, tirs xist hinava civakê. Pirsgirêkek derbasî der Kobanê kir bi ew êrişê xwe di rê balafirê xwe cengê re. Lê di bingeh de ew ziyanên mezin li Kobanê nehatin çêkirin. Li ku derê de kek Gêlo? Yanî doh balafiran li ku de? Min dîmen dîtin. Ku derê bûn ew cihên ku hatin bombebarankirin? Cihê hatin bombebakirin ew kaşê Miştenûrê û ciyakî ku me'milakî ew ê çêdikê, boyaxê çêdikê li nêzikî gundê lê yanî roja li başûrî Kobanê ye, nêzikî gundê Gulmit e, li wê derkê hat bombebarankirin. Niha jiyana xelkê li Kobanê çawa ye? Normal e yan jî yanî ziyan dîtiye ji wan êrişan? Niha xelkê me êdî bi giştî fêrî vê yekê bûye yanî. Yanî gel di bin gefan de jî jiyana xwe didomîne yanî. Yanî ew ti pirsgirêkekî mezin ne holê ji ber êdî civakê nas kiriye yanî ew êrîşê bejayî wê tune bin. Ev êrîşê din jî di encamê de wê ziyanê bigînin beşekî civakê yan bigînin malbatekî sivîl yan bigînin şervanekî Kurd ev e yanî ji bo vê yekê jî civak di bin gefê de û jiyana xwe bi rengekî yasayî didomîne. Kek kek Gêlo yanî kehrebe û av weke berê heye li Kobanê. A ti pirsgirêkî Kobanê di kerebê û avê de tune ye. Ger pirsgirêkek heye pirsgirêkî bere ye kevn e lê çiştê heyî hîna domdar e. Ti rengên koçberiyê li Kobanê çêbûne ji ber van êrişan? Na na bêguman qet çênebiye. Ev ev yanî ez dikarim bêjim ev dema dirêj ya ku di bin gefê Tirkiyê de xelkê Kobanê jiyan dike, êdî gel jî hinkî fêrî vê yekê bû yanî gel jî fêrî gefê bû. Gel jî êdî kanê di bin zehmetiyê de jiyana xwe bidomîne yanî. Ez dibêjim vê yekê ti pirsgirêk li Kobanê pirsgirêkekî mezin bi xwe re nehonî holê û na koçberî li Kobanê qet nehat çêkirin. Yanî niha ev deqeya ku tu tê de diaxivî tu bombebaran tune, aram e? Hîro bi giştî li ser asta Rojava rewş aram e. Bombebaran tune bû? Na. Êrişa doh kek Gêlo balafir bûn yan dron bûn? Na na balafirê cengê bû û bi gelekî hovane jî êrîş kirin û ew yanî xelkê gel bi çavê xwe dî yanî. Yanî êdî gel jî êdî nas kiriye doronan û êrîşê balafirê cengê êdî xelkê me vê yekê êdî fêrî vê yekê bê nas dike yanî. Yanî ev balafirê cengê yan doron in. Doron dengê wê, rengê wê cudabûnî xwe ji ya ew ê heye ya cengê heye. Min hez kir vê jî bizanibim. Tu bargehên hêzên Amerîkî li Kobanê hene? Na, bargehê hêzên Amerîkî li Kobanê tune ne. Yê Rûsî hene, yê Sûrî hene. Yanî hê hebûna hêzên Rûsî hebûneke mezin e li Kobanê yan jî grûpên biçûk in? Na, na, ew hebûna rejîma Sûrî jî ya Rûsî jî ew biçûçik in. Yanî li ser asta sînor hatine berakirine. Grûpên biçûçik in û bê rol in û nikarin rola xwe jî bilîzin. Bîtir tenê wanî bi rengekî Wek fermiyeteke dane ser xwe em li vir ne. Li derveyî vê di warê pratîkê de, di warê ku kanibin rolekî di di êrîşên tirkan de bilîzin na, qet vê yekê nikare bike. Ne rejîma Sûriyê dûrî vê yekê ye. Gelekî spas. Hêvî dikim ev aramiya ku îro li Kobanê hebû her berdewam be. Gêlo Îsa endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokratî Kurdî Sûrî ji Kobanê mîvanê min bûyî. Spas.